Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku deverên Çiyayê El-Laziqiyê û gundewarên parêzgehên Idlib û Hema û bi taybet deverên hevsînor navbera rejîm û opozisyonê de rastî lev û tevgereke leşkerî tê ku çekdarên rejîma Sûriyê amadekariya leşkerî dikin ku çek û tanger û pasên veguhestina leşkerî û endamên Firqeya 4 û Lîwa El-Quds el-Filistînî ji bo wan deveran hatine şandin. Ku ew jî di çarçoveya amadekariyê ji şerê Idlibê yê mezin re, ku Tirkiye soza xwe ji Rûsyê re bi cih neyne û hebûna grûpên cîhadî li Idlibê bi dawî neyne, wê bi wî şerê mezin rabin. Ji aliyê xwe ve çekdarên Eniya Niştîmanî ya Ehrar El Şam daxuyaniyek belav kir. Tê de tekezî li ser amadekariya xwe wek bersiv ji çi êrîşên leşkerî yên eger rejîma Esed û grûpên bi ser ve li parêzgeha Idlibê rabin kirine. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan roja Înê belav kiribû ku rejîma Esed berdewamiya xwe ji amadekariya leşkerî li hin deverên cuda cuda li Sûriyê kirine û beriv xalên hevsînor li Idlibê ve çûne ku ew yeke jî di çarçoveya hebûn û komkirina çekdarên rejîma Esed li wan deveran de ji ber amade bin ku di demên nîzîk de şer li parêzgeha Idlibê li bakurê Sûriyê dest pê bike. Her li gorî heman rewangehê ragihandiye ku rejîma Esed bi sedan çekdar ji Ğûta Rojhelat wek devera El Merc û hin deverên din ji bo eniyên bajarê Idlibê de beşdar bên amade kirine û di nav wan çekdaran de hejmarek mezin ji çekdarên grûpên cuda cuda ku bi rêkeftinan bi çekdarên rejîma Sûriyê re îmze kirine da ku beşdar bin û mil bi mil di şer de alîkariya wan bikin. Parêzgeha Idlibê di bin kontrola grûpên îslamî de ye. Û bêhtir ji 500 çekdar ji Ğûta Rojhelata Şamê û taxa El Cober ya Şamê û yên rêkeftina koçberkirinê li Ğûtayê red kirine û hatine koçberkirin li Idlibê tevlî Desteya Ehrar El Şam û hin grûpên din bûn da ku di şerê Idlibê de li dijî wan rabin. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku di çarçoveya heyvên borî de çekdarên Esed dest bi hilmeta leşkeriya neçar kiriye. Û di bîstê vê heyvê de belge kiriye û eşkere kir ku rejîma Esed ji destpêka heyva Nîsana sala 2018 ve ta niha ji deverên ku rastî guhertina demografî derbarî koçberkirin û derketina kesên ku bi rêkeftinan di navbera grûp û nûnerên deverê û rejîmê de pabend nebûn lê her du parêzgehên Der'a û Quneytera û bajar û bajarokên Ğûta Rojhelat û gundewarên başûrê Şamê û hin deverên din derdora 53,500 ciwan girtine û ew yeke li ser daxwaza Rûsyê bû.